Em gelkî kêfxweş bûn û gelkî pêkhatî bû û serkeftin bû elhamdulillah. Periştiya Serok Mesûd Berzanî û General Mezlûm Evdê. Em Yekîtiya Sûriyê ne, em ne bi qetandina Sûriyê ne, em la hukm la merkezî dixwazin ji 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 Reîsê Cemhûriya Sûrî û em Yekîtiya Sûriyê dixwazin. Em ti carî qetandina Sûriyê naxwazin û em Kurd in, em xwediyê coğrafya xwe vê derê ne. Em naxwazin ti carî coğrafya me Sûrî qut bibe. Sûrî beledekî tim netew e. Timamê neteweyê Sûrî tê de mişterek bê ji Êzîdiya, ji Durziya, ji Elewiya, ji Îsmaîliya, ji Êzîdiya timamê timamê pêkhata tê de mişterek bin heta Mesîhiya jî. Ez kurdekî ji xaka kurdî diştexlim, kurdê Sûrî me. Yekrêziyan kurdî çêbû ew rûniştnawa ev rastî postek ji postatê ku yek pêşa nas dibe. Ji ber ev yekemîn cara ku em bêjin hereka siyasî kurdî û yê pospor jî yanî ewa li hev dironin digihênin asta ku terceme bikin yanî. Mafên xelkê li vê derê û daxwaziyê xelkê li vir ku dijin. Taban ez nedibêjim bes yê Kurd tenê jî yê pêkhatiyên vê mentiqê lê vê car rûniştina me li ser Kurda tenê. Di vê gavê de em bêjin ew bi xwe dibêjin la merkezî. Ez nizanim çima li mêjî hinka dixê la merkezî. Ew nane navendiyeke gelkî tebîî ye weke gotibêjê Yanî la îdarî merkezî em Şamê ve girêdayî ne, ne ku em Şamê ve ne girêdayîn, kesî paytext ne li hev nequlibandiye. Lê em bêjin ino la merkezî ino tu bikarê îstîfadê ji serwatê xwe bikê, ji taqatê xwe bikê. Tu şerîk bê heqîqî yanî şerîkî rast ne şerîkî wek berê dibêjin wek Sûriya berê. Ew nîzamê çûyî bi rastî gelek cara jî em bêjin ew nîzamê çûyî çû bes hê eqlî maye ez dibêjim wî nîzamî gelekî istismar kir xelkê Sûrî de da ji va tişta bitirsin. Lazim netirsin. Dixwazin ino bêjin berlemanê meselen la merkezî ev rast e. Berlemankî bi du oda rast e. Yanî netirse. Pêkhatî di Sûrî de hene yanî tu nikarî tu inkara wicûda Mesîhiya bikê, Xiristiyaniya bikê, Tirkmana bikê, Elewiya bikê, Dirûza bikê, Kurda bikê tu nikarî inkara wa bikê. Tu wa tevî bikê mesela mukewinik tenê û dengê gelek derdikeve dibêje mesela el mukewin senî. Qeyo mukewin senî jî berê îdara Sûrî dikir. Bes wela tiştek nekiribû berîka xwe de. Elewiya jî îdara Sûrî dikir dîsa tiştek nekiriye berîka xwe de dîsa. Yanî li vir em bêjin Sûriya wextê hevbeş bê em ê bikarin em ê bibin dibat, em ê bibin sefîr, em ê bibin wezîr, em ê jî me rajin Sûrî ser milê xwe ser vê tebê tebê yanî em ê tebê bikin. Bihêlin ku carekê em bidin xuyakirin no muwatnîn min derecê li ûla Kurdê Sûrî. Kongira Yekrêziya Kurdî kongireke dîrokî bû û em em tev de yanî Kurdê Sûrî tevî partiyê xwe û ê net partiya de jî tev de kêfxweş bûn wê kongirê. Encamê wê kongirê ino dixwazin mafê netewî ê Kurda destûra Sûrî de bê misokirin û em em ne dawa teqsîma Sûrî dikin. Kurd ne dawa teqsîma Kurd dawa heqê xwe dikin. Heqê xwe dikin, heqê wayî netewî divê bê parastin, divê bê erîkirin ji qîbelê hikûmeta şera ve.